Merheba guhdarên Podcasta Azadiya Welat, em vê hefteyê jî bi mijar û naverokeke cuda li pêşberî we ne. Tê zanîn ku bername û naverokên di çerçoveya 15 Gulanê roja cejna zimanê Kurdî dest pê kirin. Her wiha li gelek deveran li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê bangewaziyê ji bo xwedîderketina ziman û statuyê jî tê kirin. Em ê jî di vê podcasta xwe de berê xwe bidin rojnamegerî û çapemeniya bi Kurdî ya li Bakur û li ser pirs û bingeha çima nûçeyên bi Kurdî nayên xwendin bisekinin. Mêvana podcasta me ya vê heftiyê yek ji hevala me ya rojnameger Zeynep Turgut e. Hevala Zeynep ez dibêjim tu bi xêr hatî ser sera ser çavan hatî. Gelek spas dikim malî ava. Bi rastî wisa na dema mirov berê xwe didiyê tu jî dişopînê wekî rojnamegerekî. Niha em berê xwe didinê di çerçoveya 15 Gulanê roja cejna zimanê Kurdî de Gelek kar û xebat hatin kirin têne kirin niha ji bo vê heftiyê ji bo vê rojê li gelek ciyan pîrozbahî dest pê kirin em bêjin gotûbêj hene şevê helbesta hene şaredariyên heyî gelek bername û naveroka hazir dikin. Hevala Zeynep dema mirovanekê teva têne ber hevdû û bi sala ye em dêhna xwe didinê de Tu jî ji ber ku nêzî 15 sala te di qada çapemeniyê de û tu nûçe û naverokê xwe jî bi kurdî hazir dikî û tu kedkareke di vê qadê de yî. Dema wisa tu berê xwe didê van kar û xebatê heyî. Gelo ji bo zimanê kurdî yanî ev kar û xebatê heyî çi lê zêde dikin an jî hewceyê hê çi bê kirin an jî çi nehate kirin an jî em ku yanî em kîjanê di ku derê em çi şaşiyê dikin ye? Belê di serî Sa destpêka me bila wisa be. Di serî de ez jî 15 Gulanê li tevahiya gelê Kurd û Kurdistanê pîroz dikim. Yanî mirov dikare wiha şirove bike bi em bêjin sed salan e gelê Kurd li ser vê erdnigariyê jiyan dike. Lê li çar parçeyên Kurdistanê jî bi rastî em bêjin hem li Rojhilatê Kurdistanê hem Bakur hem Başûr Hem li Rojava her tim li rastî pişaftina hatine, zextan hatine û bi li hemberî polîtîkayên tunebûnê re qirkirina tunebûnê re yanî hebûnê re rûbirû mane û ev polîtîka hê di dema me de jî berdewam dike. Lê gelê Kurd em bêjin li tevî van pişaftina jî bi taybetî dema mirov li dinêre dayikên me li dijî vê pir berxwedanekê mezin daye û heta roja ma îro jî zimanê Kurdî hatiye. Û hê hebûna xwe berdewam dike. Çimkî dema ku mirov zimanê dayikê pênase dike divê mirov ji vir dest pê bike. Ziman nebe tu nikarî hebûna xwe îfade bikî. Ziman nebe tu nikarî çanda xwe bidî diyarkirin. Ziman nebe tu nikarî dîroka xwe bidî naskirin. Ev hemû girêdayî hev in. Tişta ku mirov dike mirov jî zimanê mirov ye. Lê dema ku mirov îro lê dinêre erê rast e xebatên baş em bêjin xebat hin xebat ji bo zimanê kurdî tên kirin. Lê divê mirov vê pirsê ji xwe bike. Hekê ku îro zimanê kurdî ber bi pişaftinekê be em bêjin axaftina kurdî pir pir kêm bibe, daneyê vê pir kêm bibe. Helbet sedemê vê jî ew kesin yê ku niha mirov bibêje di sazî û dezgehên me de cih digirin. Çimkî bi taybetî jî yê ku polîtîkayê dikin divê mirov vê mijarê de rexne bike. Xebat hene lê ew xebate ji bo çi ne? Dema ku dibe Demekî nagihê jî armanca xwe. Erê, dema ku dibe 15 gulan nêzîk dibe nû nû zimanê kurdî tê bîra me. Dema ku em dibêjin, em bibêjin mesele ji bo ziman dewlet tiştek bibêje, dewlet zimanê me tîne bîra me. Em bêjin zextekî li ser zimanekî zimanê kurdî bike yan jî dibistana de li dijî vê pişaftinekî heqeretek çêbibe nû xwedî derketina me li hemberî ziman çêdibe. Lê tişta ku li vir girîng çi ye mirov nava jiyana xwe rojane de mirov çiqasê tekoşîna ziman dike. Yanî ne wisa ama lê dema ku em lê dinêrîn di nava roja ma jiyane de hewce nake dewlet me pişaftin bike, hewce nake dewlet zimanê me qedexe bike. Çimkî em bi xwe di nava xwe de wî zimanî tune dikîn. Dema ku em polîtîkayê siyasetmederên Kurd dinêrin bi taybetî, bi taybetî siyaseta xwe bi Tirkî dikin. Yan jî dema ku em em Başûrê Kurdistanê dinêrin wê derê jî pîranî mesele siyaseta xwe bi Erebî dikin. Rojavê Kurdistanê mesele dema mirov dinêre erê belkî di roja ma îro de ji bo em bijinê netewa demokratîk wekî pergalekê wekî mînakek rojava tên nîşandan. Di vê hêlê de jî xebatên gelekî baş didin. Lê li wir jî mesele dema mirov lê dinêre mesele gelek saziyan de nîqaş. Nirxandin bi erebî tê kirin. Yan jî li Tirkiyê bi tirkî siyasetmedarên me siyaseta xwe dikin. Ê ji ber wî jî ev dibe sedem çi? Dibe sedemê wî tiştî ku em bi xwe yanî dewlet hewce nake dewletên her çar parçeyê Kurdistanê me ew bikin, zext li ser me bikin ji ber ku em bi xwe xwe dikin. Îro yanî ji bo ku tu zimanê kurdî bidî jiyankirin jî bi çalakiyên rêzî çênabe yanî çareser nabe ev tişte. Em bêjin bi şahiyan çareser nabe, bi dîwanên dengbêjan çareser nabe, bi mêrîcanan jî çareser nabe. Tiştek ku Divê ev jî hebe lê lê tenê bi vanekê nabe. Ne wisa min şaş fam kir gelo? Erê rast e yanî bi van divê mirov sinordar neke. Yanî tiştek ku ez li vir dixwazim bi taybetî binê wê xîz bikim çi ye? Ez dibêjim divê ne tenê van rojên taybet de Em bêjin roja cejna zimanê kurdî ew roj yanî zimanê mirovî bê bîra mirovî. Ji xwe tu ji bo vî têkoşînekî didî ew têkoşîna ku tê dayîn ji xwe ji bo vî zimanî tê dayîn. Lê dema ku em lê dinêrin mesela li gorî min bi nêrîna min divê her qadên jiyanê em bikin kurdî yanî her qadê jiyanê em bêjin saziyên dewletê jî divê wisa bin. Yanî sazî Li bajarê Kurdistanê. Bajarê Kurdistanê bi taybetî wisa ez dikarim di vê hêlê de mînakek bidim mesela Botan Rastî jî di vê hêlê de gelek tişt derbas kirine. Dema ku mirov hûn herin Botanê hûn bibînin, dema mirov diçe saziyên dewletê de ew kesên ku li wir peywirdar Cizîrî ne yan Şirnexî ne Kurdî danûstanê tu pê re dikî. Axaftina te bi Kurdî çêdibe çimkî Kurdî te re diaxive. Li Mêrdînê jî wisa. Ne wisa. Lê dema ku mirov deverên din dinêre mînak Serhed, Amed, ji xwe li Amedê hîç Kurdî axaftin em bêjin pir pir kêm e. Yanî ev hinekî ji mirovî dest pê dike. Ji xwe tu bixwazî tu yê bikaribî. Yanî dewlet ji te re nabasin. Dewlet ji te re nabêjin nava roja nava jiyana xwe rojane de tirkî biaxive. Nabêje vî tiştî te nade ferzkirin. Xaleke pir girîng e bi rastî û hewceyê mirov binê wê xêz bike. Yanî di jiyana rojane de, di teknolojiya ku îro hewqasî pêşketî de, di hemû saziyê min heyî de, Li derve, li kolanan, li sûkê, li her cî dewlet pêşiya vê tiştê negirtiye yanî. Erê rast e. Yanî ji ber wî min xwest yanî balê bikişînim ser vê. Yanî em bi xwe vî tiştî dikîn. Ev tişt bi destê me çêdibe. Em bêjin îro mesela gelek weşanên me yên kurdî hene. Em bêjin gelek şaredariyên me ne wisa li Kurdistanê dema tu dinêrî 50% yanî hema li Kurdistanê şaredarî destê me de ne. Lê çiqasî ev ev şaredariye çiqasî xizmetê ji Kurdî re dikin. Divê tişta ku mirov ew bike ev e. Em diçin şaredariye, şaredarî ya par dem partiye lê danûstandina wan bi kesan re bi gel re Tirkiye yanî Tirkî dike. Tirkî berdewam dike ji ber ku yanî deroniyekî wisa jî heye mixabin. Dibêjin ya êdî pergal wisa ketiye laşê me ew ê me tu nikarî derbas bikî. Ama ji bo vê divê tu hewl bidî, divê tu bizanî heger ku tu li wê sazî de cih bigirî divê tu bizanî bi saya tekoşîna ku ji bo ziman hatiye dayîn tu li wê derê. Gotineke hevalê li me hebû ez tu car wê gotinê ji bîr nakim digot heval Zeynep heke ku Zimanê kurdî pere kiribûya dibe ku îro em vê rewşê de nedibûn yanî bi rastî jî dema mirov lê dinêre wisa ye yanî hê ev derbas nebûye yanî lê ez dibêjim yanî kesê ku zimanê xwe înkar dike kesê ku zimanê xwe naaxive kesê ku nizanibe dibêjin ya tirkî de yanî di nava neynûkê de dibêje anlıyorum konuşamıyorum yanî divê mirov şerm bike ji vê gotinê yanî Tu kurd î, tu Kurdistanî î lê tu zimanê xwe nizanî, tu zimanekî xerîb dizanî, tu dikarî yanî em bêjin nîqaşa wî kesî, em bêjin hebûna wî kesî wê çiqasî ji bo jiyanê tenduristî be ku ne wisa yanî wê çiqasî ew be. Ji ber wê yanî roja ku asta ku îro em tê de ev e yanî yê herî zêde helbet bêguman yê ji bo ziman tekoşîn dikin dayik in heke ku mirov Tenê ji wan şerm bike. Divê mirov zimanê xwe înkar neke. Ji bo vê divê mirov wek min got yanî jiyana xwe rojane de divê tu biaxivî yanî her axaftina bi kurdî li hemberî vê pergalê, li hemberî van polîtîkayên qirkirinê û pişaftinê bersiveke heman demê. Û hişmendiyê bi xwe ava dike ji xwe. Erê, erê rast e. Yanî ji bo vê pirsa we ez dikarim vê bibersivînim. Belê. Hevala Zeynep yanî bê yanî mixabin û birîna ku hê jî wisa em dikin nakin di vî alî de birîna qemûşk nagirê ya ku her tim xwînayê diherikê jî birîna me ya ziman e ku ziman îro di hemû qadan de jî em dibînin em nikarin wê derê em çareser bikin em nikarin em ji feraseta wergerê jî derkevin. Vê cem werin ser qada çapemeniyê. Niha bi rastî ez zanim ku bi sala ye tu ji herêma Botanê heta herêma Serhedê ji wê derê heta Amedê û li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê te rojnamegerî kir û tu çavkaniyê te û her wekî din bi sala ye tu di vê qadê de tu kedekî dê. Ez dixwazim tu hinekî balê bikişînî ser ew kê jî di nûçeyê bi kurdî ku te hazir dikirin de û tu hazir dikî jî û dem bi dem tirkî wergera wa jî tê kirin. Tu bi xwe dema bi vî çavî lê meyze dikî. Heftiya borî jî me dîsa ser heman naverokê heman naverokê em sekinîn me xwest vê heftiyê jî bi heman naverokê em berdewam bikin. Nûçeyên bi kurdî têne xwendin an nayêne xwendin. Ne neyêne xwendin çima nayêne xwendin bi nêrîna te çi ye? Yanî mirov dikare vê pirsê wisa bibersivîne, ji ber ku ew polîtîka pir zêde hatine meşandin. Hê niha jî yanî gelek gelek gelê Kurd de jî tiştekî wiha çêbûye mixabin. Ya hêsan yanî ne tenê ji bo gelê Kurd ev derbas dere ji bo her însanekê yanî ferdekî ji jiyanê mirov dikare wisa bibêje ji bo kîjan hêsan be wisa berdewam dike. Ji ber ku zimanê kurdî jî em bêjin hetanî niha nebûye zimanekî fermî, nebûye xwedî statû. Mixabin rojnamegeriya kurdî jî di vê hêlê de pêş nakeve. Em bêjin mirov dikare mesele vê hêlê de ji bo rojnamegeriya kurd berhemê herî baş kîjan bû? Azadiya welat em bêjin bi rastî jî di vê hêlê de Ji bo rojnamegerê bûye eynikek yanî. Belê. Gelek xwendekarên wê çêbûn, kesê ku azadiya welat dixwendin. Yanî tê bîra min dema ku ez belavkariyê de dixebitîm, min rojnama Azadiya Welat û Yeni Gündem, Eşe Özgür Gündem belav dikir. Yanî wê demê aboneyên Azadiya Welat pir zêdetir bûn. Yanî dema mirov van salan dinêre û îsal van van salên dawî de dinêre mirov dibêje çima ewqas ji hev dûr ketine. Azadiya Welat ewqas xwendekarê wên hebûn, ewqas dihat şopandin. Dema ku Azadiya Welat nedibû her malek bûbû Azadiya Welat yanî wê demê wisa bû. Dema ku Azadiya Welat gel nedixwend wekî kêmasiyek ji xwe re didît. Lê îro ne wisa ye, îro berava ji wî tiştî çêbûye. Hinekî te dît bi KHK'yan gelek rojnameger, gelek televîzyon, gelek ajans hatin girtin. Bê guman vê jî bandorê xwe yê neyînî, tesîrekê neyînî ser rojnamegeriya kurdî jî kir. Piştî ku Azadiya Welat hatî girtin jî ji bo vê alternatîfek jî nehat avakirin. Erê rast e pişta xwebûn hat avakirin, hat vekirin lê çiqasî ji gel re bû bersiv. Divê mirov hinekî vê ew bike. Yanî min destpêkê de jî got ya hişê mirovî ji kîjanê re amade be tu bala xwe didî wê. Ê dem piştî ku dewletê ev valahiya ava kir, piştî ku ajansên me, rojnameyên me girtin, bala gel da yên tirkî yanî berhemên tirkî, weşanên tirkî. Car ev jî pêş ket. Niha mesela li vir de divê mirov hinekî rexne jî bikî. Mesela ajansa me ya Ajansa Welat hat vekirin. Hûn niha bikevin nava civakê de dibe ku gelek kes Ajansa Welat nas nake jî. Çima Ajansa Welat nayê xwendin? Zimanê te ye. Ya ma çi dikin? Ji ber ku ji ber ji bo wê zehmet e. Yan jî bala wî nakişîne. Yan jî dibîne ku mesele yanî wisa difikirin çimkî mantiqa we, hişmendiya we, nêzîkatiya we em bêjin parlamenterekî dem Partiyê Yanî tu eger ku tu bînî ba hev tu bêjî mesele ew wê nûçeya ajansa welat parve bike yan ya ajansa Mezopotamyayê parve bike. Ji bo wî ya esas kîjan e? Ajansa Mezopotamyayê ye. Çimkî çi ye tirkî dinivîse. Çimkî wisa difikire ku heger ku tirkî ew bike ê muhatabê wî zûtir fêm bike. Lê serê wî de ew çênabe. Ez parve bikim ew ê nêçar bimîne ku lêkolîn bike yan jî derekî werger bike bizanibe. Yan jî ez parve bikim ez ê belav bikim ez ê bibim sedem ku gel berê xwe bidin ajansa welat. Ajansa welat bixwîne, ajansa welat belav bikin. Mixabin vê de ew çênabe yanî em bêjin bi wê hesasiyetê nêzîk nabin. Lê dema ku mesele dibe zimanê kurdî jî Her kes jî dibe xeta wan a sor. Lê çiqasî tu ji bo te Çiqasî bi rastî xeta sor e. Erê çiqasî wek te gotê xeta sor e. Divê mirov ser vê ew bike. Rojnamegeriya kurdî jî ez wiha ew dikim. Yanî çima rojnamegeriya kurdî ji rastî pêş nakeve? Em bêjin niha mesela Bakur dibe ku ev pir lawaz be lê Rojavayê Kurdistanê Weşanên xwe hemûyan bi kurdî dikin. Em bêjin televîzyonên kurdî vekirine, em bêjin rojnameyên rojnameyên kurdî derdixînin, em bêjin nûçegihanên wê derê hemû bi kurdî ne. Yanî hevalên ku li wê derê ew dikin yanî xebat wan hemû bi kurdî ye. Lê li vir ew nîne ji ber çi? Çimkî hewlêdayînek ji bo wê tune. Ji ber ku hevalên me jî wekî parlamenterên yan jî siyasetmedaran wisa nêzîk dibin. Yanî heta Temsîlî nêzîk dibin. Erê erê pir temsîlî nêzîk dibin. Yan jî em bêjin teşwîqî ji bo ku teşwîqî rojnamegeriya kurdî çi xebat dayne pêşiya xwe. Mesela mirov dikare vê hêlê de DFG mesele, DFG saziyekê ne wisa rojnamegerên kurd e lê DFG heta niha ji bo rojnamegeriya kurdî çi xebat daye pêşiya xwe, çi xebatên atolyeyê kirine. Divê mirov hinekî ser bê çimkî çi ye kesên ku rêve dibin mantiqê wan, hişmendiya wan, jiyana wan bi tirkiyê giştî wisa nêzîk dibe, zimanê serdeş xwe re esas dibîne. Lê heger ku ji bo rojnamegeriya kurdî pêş ve bibe, bikeve nav xebatekî yan ji xwe re bike xem, wekî kêmasiyekî bibîne, wê çi bike? Wê nêçar bimîne ku atolyeyên kurdî yanî rojnamegeriya kurdî çêbike. Lê dema tu lê dinêrî rojnamegeriya tirkî tam berovajî wê pêş dikeve ya kurdî. An jî rojnamegeriya bi kurdî bê jî bi zimanê tirkî tê kirin. Erê erê rast Yanî mirov belkî ya binê wê xêz bike. Yanî bi ziman, zimanê rojane, jiyana rojane, di saziyê me de, saziyê me çapemeniyê de. Em her du jî wisa di nav de ne. Em zanin ku êşeke me, birîneke me ya heyî jî di vî aliyî de ku çawa em dikin nakin zimanê xwe yê rojane em nikarin têxin zimanê xwe bi xwe, em nikarin behsa xwe bikin. Yanî belkî mesele di vir de ye hinekî. Erê erê rast e wek te jî got rastî jî wisa ye yanî yanî ji ber wê yanî pêş nakeve. Ji ber wê yanî em bi xwe li hemberî wî dibîn ew. Yanî heta niha mesela em bêjinê di qada yanî ajansa welat heye lê dema ku tu ajansa welat dişopînî tu her roj dixwînî nûçeyên darazî pir hindik in. Çima? Çimkî daraz yanî bi em bêjinê zagonên tirkî ji ber ku hatiye nivîsandin. Mesela ji bo vê çima zimanzan em bêjinê heta niha ferhengek nehatiye amadekirin. Rojnamegeriya kurd di hiqûqê de yanî divê zimanê kurdî yê hiqûqê çi be? Mesela çima di vê çarçoveyê de heta niha xebatek nehatiye meşandin? Vê hêlê de mesela lawaz dimîne. Ê dema ku lawaz dimîne hevalên mesela xebatkarên işte em bêjin rojnamegerên kurd yê kurdî ê nikare mesela wê qadê de xwe pêş An jî tercîh nake. Tercîh nake. Nûçe û naverokeke bi wî awayî naxwaze. Erê. Ê ji ber wê ew ew lawaz dimîne. Mesela li Kurdistanê dema tu lê dinêrî ya ev qas binpêkirin çêdibin herî zêde binpêkirinê ku çêdibin jî qada hiqûqê de. Ne wisa herî zêde nûçeyên xwe em bi wê teşhîr dikin. Em hiqûqa dewleta Tirk em teşhîr dikin bi nûçeyên xwe. Lê mesele dema tu weşanê me yê Kurdî vê hêlê de kêm dimînin. Ê ji ber çi? Ji ber ku heta niha ferhengekê wisa nehatiye amadekirin. Yan jî ferhengekê rojnamegeriya Kurdî divê çawa be? Bi kîjan qaliban? Yan çawa ku qalibên em bêjin yê Tirkî hebin yê Kurdî mesele wisa tune ne yanî. Yanî wekî ku me wisa hema ber xwe ve çêkirine. Ê dema ku wisa be Mixabin nifşê nû tu nikarî teşvîqî rojnamegeriya kurdî bikî. Heval Zeynep ez dixwazim em hinekî li ser aliyekê jî bisekinim bi taybetî ji ber ku bi sala tu li qada jî mayî ez dixwazim tu hinekî behsa ser çavkaniyan jî bikî. Te dît çavkanî dibê çi di aliyekî de dibê neynika ku civak Bi kîjan zimanî xeber dê, çawa xeber dê, li kîjan herêmê çi çi dibê, çawa dibê û bi rojane bi kîjan zimanî tê ziman an jî bi kîjan ewkê tê ziman mirov dikarê wanekê bibînê. Ji ber wisa çavkaniyê temam wekî rojnamegeran em diçin li pey nûçeya digerin û em çavkaniyê xwe dibînin. Ev di gelek qadan de diguherê û em zanin ku zehmetiyê çawa jî derkevin holê. Ez dixwazim hinekî tu behsa vanekê jî di vir de belav bikî. Zehmetiyeke çawa di aliyê çavkaniyan de Zehmetiyê çawa derkevin holê û bin re jî ya bi vê ve girêdayî dema ku mesele dibê jin derûniyeke çawa derkeve holê. Dema çavkanî dibê jin derûniyeke çawa derkeve holê. Ew têkiliya wê bi ziman bi hevdu ve girêdayî ez meraq dikim ya rastî. Ya mirov dikare ji bo vê wiha bibêje. Yani em pîranê ez bi xwe yani her çend ez ajansekê ajansa Mezopotamyayê bixebitim jî lê hewlêdayîna min yani hê niha jî ez kurdî dinivîsim. Dema ku ez diçim jî deverek wekî Kurdistanê tu jiyan bikî sazî kîjan be ez wisa tercîh dikim ez min bila hevpeyvîna min bi kurdî be. Yani ez wisa tercîh dikim çimkî şerm e. Ku mirov em bêjin deverê wek Kurdistanê çi bi çi hevpeyvîn bisnê bi tirkî bigirê. Ji ber ku abûnê te ji hemû kesên ku wê dişopînin şopînerên we diyar in yanî. Dayikê me 24 saetan televîzyonê temaşe dikin, pêvajoyê temaşe dikin. Çawa mesele em? Hevpeyvînên Tirkî li Kurdistanê em ê bidîn û yanî bidîn wan dayika û dayik bi Tirkî temaşe bikin wekî heqaret wekî ew ez dibînim bê. Niha li vir de tişta herî ew çima çavkanî mesela wê rojê jî min di axaftinekî xwe de digot min ji hevalan re jî wiha digot min digot em çavkaniyan asîmîle dikin. Çawa em asîmîle dikin? Hevalên me meslê tirkî dinivîsin henin. Diçin hevpeyvîn digirin çavkanî gelek caran dipirse dibêje kurdî tirkî hevalê me dibêje wele tirkî tu bidî pir baş e. Tirkî bide ji ber çi wisa dibêje xwe difikire yanî nizane ku ew zirarekê çiqasî mezin dide zimanê kurdî çiqasî mezin dide vî tekoşîna ku hetanî niha hatiye meşandin. Yanî nizane çimkî ew difikire yanî dibêje bila karê min çareser bibe. Dema ku min ew hevpeyvîn stand ez biçim ser masê wisa bi rehetî binivîsim ê kurdî biaxive ew ê biçe nêçar bimîne ku werger bike. Ê nûçeya wî jî tu bixwazî nexwazî belkî nîv saetan dereng bimîne. Ê ji ber wî çawa difikire? Dibêje na bila tirkî be ya di xem nakî yanî. Wisa nêzîk dibe. Ê çi dibe çavkanî jî dihelime vî tiştî. Ê çi dibe çavkanî asîmîle dibe çi dibe çavkanî di nirxandinê erê nirxandinê xwe êdî bi kurdî nake. Ew nakeve tu çavkaniyê xwe nayêxî tiştek wisa de ku ew çavkanî bikeve lêgerinek wisa ku kurdî baxwe. Lê heger ku xebatkarên me yên ajansên ku heye hemû nûçegihan dema ku diçin hevpeyvînê xwe distînin bidin ferzkirin ku ew çavkanî kurdî baxwe ew çavkanî wê nêçar bimîne biçe ajansa welat bixwîne. Ji bo ku nirxandinek baş bike. Wê neçar bimîne biçe her roj Azadiya Welat bixwîne. Yê neçar bimîne ku biçe em bêjinê ANHA'yê bixwîne ne wisa? Yan jî beş ajansê heyî beşê kurdiyê bixwîne. Erê, erê yan jî pirtûkên kurdî bixwîne. Yanî dema te wisa kir, dema ku te li wî da ferz kirin, ew ê wisa ya wekî evekî ji ser xwe bimîne, wekî peyvirek, wekî erkek ji ser xwe bimîne. Lê dema wisa nebe tu pêşiyekê wiha vedikî. Taybetî jî yanî tiştê ku hevalên me dikin ev e yanî ez vî tiştê rastî jî rexne dikim her her tim ez rexne dikim û ez rast nabînim jî. Yanî li ser vê erdnîgariyê rastî jî mirov jin be û mirov kurd be pir pir zehmet e. Hetanî niha em bêjinê her tim ew polîtîkayên serdest wê hişmendiya serdest ji ser jinan ceribandiye ne tenê li Kurdistanê em bêjinê seranserî cîhanê wisa ye. Hê niha jî em bêjin rastî jî ji aliyê jinan bi taybetî jî ji aliyê tevgera azadiya jin ve têkoşînekî gelekî baş em bêjin bêhembar li hemberî vê tê dayîn. Roja ku îro em tê de jî yanî tişta ku mesela em wek rojnameger dema ku diçin çavkanî jin ve em bêjin xebatek gelek xweş dike û em dixwazin mesela ew bi zimanê xwe xwe îfade bike yanî zimanê xwe wê xebata xwe bibêje lê tu li wir dibînî xetimandinek çê dibe. Yanî dibêje ya li ser zimanê wê ya lê nikare îfade bike. Ev çi nîşan dide wê hişmendiya ku hetanî niha em bêjinê ewên xwe ser wê polîtîkayên xwe ser wê dayî meşandin yanî wê derê tu dibînî yanî ew têkiliya jin û ziman jî Yanî em dibêjin ya îro yanî her tim dirûşme wê têne hatin dibêjinê ziman jin azadî ne wisa. Çima mesela ziman jin azadî? Çimkî em bêjin xwediyê wî zimanî ji dayik in yan jin in. Erê yanî kirdê kirdê ziman jin in yanî. Lê îro dema tu lê dinêrî mesela dema em diçîn çavkaniyên me jin in meseleyan pîranî şerm dikin. Dibêje ez bi herêmkî diaxivim ez nikarim. Yanî em dibêjin mesele bila kurdiya bila kurdiya şaş be yanî kurdiya şaş tirkiya baş çêtir e yanî em em wisa ew dikin lê dîsa jî ji ber ku ew hişmendiya heta niha xwe li ser wê dayî ferzkirin laşê wê hemû belav bûye divê wekî kêmasiyê ji xwe re bibîne û nabêje naxwaze bi zimanê xwe ew bike. Yanî her tim lêgerinekê wê ji bo zimanekê de mesele gelek jin hene pêşketîne Ema zimanê îngilîzî dizane, zimanê tirkî dizane, zimanê ewropayî dizane. Zimanê xwe nizane. Lê zimanê xwe nizane. Mesele lê ji bo vê jî em bêjin nakeve lêgerînekê. Yanî wekî kêmasiyekê nabîne. Yanî pergal ji vî tiştê baş dizane. Heke ku jin bi zimanê xwe biaxive, em bêjin nifşê nû, nifşê nû jî bi zimanê dayikê pê perwerde kirin û wê pêşeroja wî zimanê jî hebe. Yanî ew ziman wê heta hetayê jî berdewam bike. Di vir de rolê misyona jin, jinbûyînê. dizane ya li ser ziman. Girîngiya girîngiya jin û ziman dizane. Ji ber wê qasî ji destê destê wî tê jî destê wan tê jî wan polîtîkayên tepisandinê pîranî li ser jinan didin ferzkirin yanî. Û jin jî mixabin mirov naxwaze vî tiştî bibêje di nava nêhnûkê de ez dibêjim dibin dibin amûrê vê tiştî yanî. Carna haya me jî tune lê em xîzmetê ji wî tiştî re dikin yanî ew tiştê ku li me tê ferzkirin em wî tiştî dikin. Ê mesela me tu lê dinêrî dayik dizanin pir welatparêzî erka welatparêziyê çi ye? Rêgezê welatparêziyê çi ye? Divê mirov destpêkê vê bizane. Welatparêzî destpêkê divê tu zimanê xwe bizanibî. Dayik pir welatparêz e, jin jin pir welatparêz e. Navê zarokê wê Berîtan e, navê zarokê wê nizanim Rojda ye, navê zarokê wê Zîlan e lê tenê Zîlan e yanî. Em bêjin tenê nav Kurdî ye yanî. Em bêjin ewa wî jiyana wî perwerda wî ne bi Kurdî ye yanî. Ew dayik jî mesela wisa wî zarokê mezin dike. Yanî hem neheqiyê li xwe dike, hem jî wî pêşeroja xwe dike, hem jî ew nifşê ku ew perwerde dike yanî neheqiyê li çawa ji te re bêjim neheqiyê li wî nifşê ku pişt re bê dike yanî. Haya wan jî tune lê dibin sedemê vî tiştî yanî. Ji ber wê di vê hêlê de giringiya jin û ziman yanî pir pir giring e. Heger ku heval hinekî bi taybetî jî jin di vê hêlê de lêgerînên wan çêbibin, bizanibin ku ew in. Mesela gelek hevalên me yên jin henin em bêjin di vê tekoşînê de pêşeng in. Kedekî mezin didin. Kedek pir mezin didin. Lê zimanê xwe nizane. Yanî li gorî min ev kêmasiya herî herî mezin e. Ya yanî mirov naxwaze bêje têkoşîn dike, xwe feda dike, bedelek giran dide, zimanê xwe nizanibe. Zimanê xwe nizane. Ê keta te hemû diçe ew. Ya bifikire tu diçî cem dayikekî 60 salî tu nikarî pê dayikê re danûstandin bikî. Tu yê li ser vê hişmendiya serdest ya ku li jinan tê ferzkirin, tu yê biçî malekî li Kurdistanê dayikeke Tu diçî nirxandina xwe em bêjinê li ser mesele jinolojî tu tirkî bi wê dayikê re dikî. Ew dayik wê çawa fêm bike? Ne wisa. Yani ew dayik wê çawa çawa tiyê wê dayikê ew hişmendiya ku niha tê xwestin bê avakirin di nava civakê de tiyê çawa wê dayikê bidî fêmkirin ku ew dayik ji xwe hetanî niha li hemberî em bêjinê rastî wî tiştê hatiye û tu jî wekî pêşenga wê lê tu nizanî ew bikî. Yanî li vir em bêjinê têkiliya jin û ziman derdikeve yanî. Hevala Zeynep em bêjin ji bo tevlîbûna te, ji bo nirxandinê te gelek spas malî ava. Em ber bi dawiya podcasta xwe ve hatin. Tiştekî dawiyê çend gotina bêje kerem bike. Ez spas dikim dê yanî daxwaza min ev e ez dikarim yanî gotina xwe dayî wiha bibêjim bi rastî jî ji bo bi taybetî jî rojnamegeriya kurdî pêş bikeve divê hewlêdayînên baştir bên kirin, hewlêdayînên mezin bên kirin. Ev saziyên me yên niha rojnamegerên yê ku heyîn bi taybetî ji bo vê divê xebatekî gelekî mezin bidin pêş. Ew hewce bike divê van saziyan de hevalên ku rojname rojname rojnamegeriya kurdî dikin divê ew heval di van saziyan de cih bigirin û ji bo pêşerojê rojnamegerên kurdî bên perwerdekirin ew heval bên erkdarkirin, peywirdarkirin. Yanî ancak em dikarîn nûçeyên kurdî, em bêjin ajansên kurdî wisa bidin nîşandin û zimanê kurdî jî em wisa bidin jiyankirin. Gotina min a dawî jî ev e. Gelek spas dikim. Gelek spas malî ava. Belê guhdarên Podcasta Azadiya Welat, me vê heftiyê jî hewl da di çarçoveya 15 Gulanê roja cejna zimanê kurdî de em bi hevala xwe Zeynep re Li ser çapemeniyê, li ser rojnamegeriya kurdî em sekinîn û em dibêjin heta podcasteke din bimînin di xweşiyê de. Dem baş.